Teala wesiyeta vê nefsa di navbeyna van parsiwa bi teqwayiya Xwedê Teala dikim tirsa wî, muraqebeta wî, şiyariya li emr û nehyî wî ne. We li we dikim gelî bira dema Xwedê Teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû îttequllah heya we ji Xweda hebe we qûlû qewlen sedîda bila kelamê we peyvê we di mîzînê de bin heya we ji gotinê we hebe. We ba'd li peyvê gelî birayê musilman. Şerîeta Xwedê Teala Ezze we Cel edeb daye timamê ezayê layê însan. Timam layê însan timam e'dayê însan. Xwedê Teala terbiye û edeb daye însan di ziman de gotiya We qûlû linnâsî husna. Terbiye edeb e, exlaq e. Bêjê bila peyvê we bi alemê re baş bin. Û Xwedê Teala Ezze we Cel çavê însana terbiye kirine û gotiye, Ve qul lilmu'minîne yexuddu min ebsarîhim. Bêje însanê Xwedan behwerî heya we ji çavê we û nezera heram hebe. Xwedê Teala zikê însana terbiye kiriye û gotiye, Innellezîne ye'kulûne emwalel yetâme zulme innema ye'kulûne fî butûnihim nâran ve seyeslewne se'îra. Evê ku malê sêwiya û yetama dixwin, dixwin wek qawirmê, bizane zikê wan tijî agir e. Ev jî edeb e ji bo zikê însan e. Îden dînê me gelê bira dînê exlaq û terbiyê û edebê ye. Îro xutba me li ser vê mijara ha ye, ser vê mesela ha, ji ber çê exlaq di nav misilmana de nemana. Eybeke mezin e însanekî rojê li mêj dike pênc cara. Rojî digire û exlaqê wî ne baş be. Ev nake musîbeteke em pê mubtela ne. Di nav sofiya de şer e. Di camiya de şer e. Li gunda şer e. Û bi cil sûka û çarçiya û bajara dên alîkî dî. Rehma Xwedê li wan bê û Xwedê Teala Ezze we Cel arîkarê wan bê. Eybeke mezin e însanê misilman Ku li mêj dike li vê mêja hanakê tiştek li xwe neaniye derê. Ev mêja han tiştek di hundirê wî de giş nabe. Ez dixwazim ev xutbe han bibe ji hineka re ders li Xwedê vegerin. Çunku meseleke mezin e. Pêxember dibê çi eleyhisselatu weselam, Inne sû'el xuluqî yufsidul emel. Ya star. Bijî exlaqê nebaş emel bêxêr dike. Wek kema yufsidul xellul esel mîna sîrge tu têxê nav hingiv de hingiv berabba dike. Sîrge berra hindiv bide hingiv xira dike. Eynen vî awê han însanê exlaqê wan nebaş bê koka li mêj û rojî û zikata wan tînê. Sebebê ku exlaq nemaye gelî misilmana yek jê terbiya malê û zarokatiyê ji biçûkanî de. Tiştekî piştî îmanê tun baş tune ye mirov zarokê xwe li gorî exlaqê Quran û sunnetê rake. Sebeba ewil ev e gelî bira. Sedema duwa cehaletiya bi însan re. Cehaletî ku bi însan re hebe û li ber alima nerûniştibê û nigê xwe netewandê û ne elimê edebê û tesewufê û sîrê û silûkê û heyatê û ilmê û fiqhê û hedîsê ev însan mîna wî mîna ker e. Ana ker çuwalek kîtab serê bê çi feydê jê bike yan barek zêr lê bê. Ji însan cehalet jî sebebê di dua yê ku însan exlaq pêr namînê. Sebebê sisiyan qehr û xedeb û kîn. Însan ku îyara xwe nizanibê. Kî ku ya Resûlallah şîretekê li min ke. Pêxember ku hirs nebe. La texdeb. La texdeb ku hirs nebe xwe aciz neke boş boş. Ya çara gelî birayê misilman hiskirina miznahiyê û însan bigerê li şuhretê li dinyayê. Yanî dixwazê ez baş bim. Kelîmeta min bimeşê, nerîna bi bimeşê, fi'lê bimeşê yanî ez bê çê weke min. Ez bêjim alem bê semî'na we ata'na. Haşa ê te kelamê te ne ji Quranê ne belkî tiya nişî. Vêce Pêxember eleyhisselatu wesselam wek hedîsa Buxarî kitaba El Edebul Mufred Îmam Ehmed Mesnedawî de ji Hezretê Ebû Hureyra ku Pêxember gotiye Innema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq. Xwedê Teala ez firê kirime ji bo ummetê dinyayê, ji bo exlaqê baş di wa de xwedî kim. Exlaqê nebaş di wa de vemrînim. Qetla zaroka û vexwartina xwînê û îçkê û zinayê û diziyê. Xwedê Teala pêxember şiya di wan eybêhan rake ji vê erdahan. Pêxember eleyhisselatu wesselam Xwedê Teala di heqê wî de gotiye, Ve inneke le'ala xuluqin azîm. Exlaqê pêxember pir bilind bû. Aleyhi salatu weselam wek Quranê dimeşiya. Hûn ê guhdar bikin hedîsa Turmuzî ji hedîsa Cabir. Eva mizgînîke mezin e. Eger ev tiştê ha bi te re peyde be ez ê mizgîniyê bi te dim. Hedîsa bi senedeke rast e. Ku pêxember gotiye Inne min ehebbikum îley. Bêhtir însan pêxember ku li ber qelbê min ezîz in. Li ber qelbê min ema kî naxwaze pêxember jê hez bike? Wellahî şerefeke ser re şeref tune ye. Meqameke ser re meqam tune ye. Got inne min ehebbikum îleyy însanê bêhtir ez ji ber dilê min ezîz in û eqrebukum minnî meclisen yewmel qiyame ê got şev û ro li ziyareta pêxember li cinnetê ye. Subhanallah. Hem mehebbet xusûsiyet e û hem ziyaret ev jî xusûsiyet e. Her kes nagihê de. Ê got bixwaze bê hevalê min di cinnetê de û bixwaze ev însan ez jî hez bikim, Ehasînukum, ehasînukum exlaqa, ê bêhtir tibî xweş bê. Subhanallah. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam, Inne el-mer'el muslim bi husnî xuluqihî, însanê xwedan behwerî bi exlaqê xwe ê baş, leyebleğu derecete-s-saimil qaim. Bi însanê ku tibî baş bê di nav alemê de merteba wî li ser merteba ê ku teheccudê dikê jê bêhtir e. Ê ku sê meha digirê û rokê difitirê, rokê digirê sala weqat bi rojî ye ji wî jî mistir e. Ev ne bişarek e. Ji gelî misilmana aleyhi selatu weselam hedîseke dî cem Turmuzî, Ebû Dawûd, Xwedê Teala ji wan razî bê ku Pêxember gotiye, Ma şey'un ethqelu min mîz fî mîzanil mu'min min xuluqin hesen. Tiştekî teraziya xêra de girantir tune ye weke ku tib'ê te baş bê. Însanekî ku tib'î baş bê pasportek pê re ye. Ev pasporta han ne mihtacî fîzayê ye. Bê fîza û bê enextar dikeve dilê her însanê de. Însanê tib'ê we xweş bê, bê destûr, bê silav dikeve dilê her însanî de. Ev beden kilîta wî kelîma xweş e. Kilîta wî, enextara wî, mifta wî nake ku têkeve dilê alemê kelîma xweş e. Vêca Ebû Hureyra wekî kitaba Rawdatul Uqela yê Ebû Heyyan el Bustî got Ebû Hureyra hevalkî wî hebû dihate şevbêrka Ebû Hureyra got xwîna wî te'l bû yanî exlaqê wî nexweş bû got Ebû Hureyra dua kir got Allahumma xfir lehu welî ya Rebî tu vî û me efû bike ya Rebî tu rihî bistêne min jê xilas be. Heqeten însanê tib'ê wa nexweş bê bela seriyê xwediyê xwe ne. Selemetu bnu Dînar wek kitaba Siyer E'lamun Nubela ya Îmamê Zehebî dibêje çi? Bala xwe bidinê. Bêje însanê tib'ê wa ne baş bê bela serê xwe ne. Bela serê alemê ne. Bela serê xwediyê xwe ne. Bêje heta ku li mala wî de huzûr heye ku tê malê giş ji ber direvin. Sankî wehşek û cenaver hate mala wan. Bêje kûçikê devê derî ji ber direvê. Bêje pisîka malê îyadu billah hefza xwe jê dike. Bêje ev bela serê xwediyê xwe ye. Na ev bela serê xwediyê xwe ye û bela serê ummeta Muhammed timam ye. Îyadu billah. Bêje gelê musulmana Îbnu Teymiye ê Herranê ku şagirtiyê Îbnul Qeyim hate balê. Zemanê de alimek hebû. Got ya Seyda got çiya got ew alimê got rexna gotinê te dike yanî qebûl nake got em jê xilas mir. Îbnu Teymiyeyê Herranî got law te çi mizgînî da min? Got birakî misilman mir û hate teziya wî û gote dê û bavî wî got ez jî lawê we me ez jî şûna kurê we de me. Binir exlaqê alima çawa ne? Îmamê Me'rûfê Kerxî ku kete gemiyekê de ku xortin ketine gemiyê got strandin li ava Diclayê. Got van murîda got Seyda bê duayiyê li va bike bikî mala we xira bê. Rabû got çê destê xwe hilda alim ehlê Xwedê werîne got ya Rebbî te çawa kêfa va xorta li dinyayê anî ya Rebbî tu wa bixa cenetê û kêfa wa bîne. Va got Seyda me got bê duaye bike te dua bike. Ê got ma jê baştir heye Xwedê Teala wan hidayet bike bixê cenetê de. Exlaqê ulemaa ne. Exlaqê ulemaa. Kitêba Fadlu kitaba Şerh Esmaullahil Husna ya alimê Hindistanê Fadlullahil Ceylanî. Fadlullahil Ceylanî got zemanekî de mîrek hebû. Axak hebû. Go alem hate dora wî go pirsek kir. Go çi li dinyayê ne baş e? Go yekî go ez benî cîranê pîs ne baş e. Yekî go ez benî pîreka pîs ne baş e. Yekî go na exlaqê pîs ne baş e. Derketin şer kirin go kî were em ê jê pirs kin. Camêrek hat Go jê pirsîn, ew camêr însanekî bi aqil bû, însanekî zane bû. Go ya bi qurban ez ê birsiva we bidim. Go pîreka ne baş, rehet e mirov karê berdê bişîn mala bavê jinekê bêne serê ava re îşê qediya. Çû. Go cîranê ne baş jî ti karê jê birevê di xaniyê xwe bifiroşê, badê ji vê jî xilas. Lê go musîbet, musîbet, musîbet go însan tib'ê xwe de gihîşt neke. Tib'ê pîs ku ev bela serê xwediyê xwe ye, bela serê gundiyê xwe ye, cîranê xwe ye, ehlê xwe ye, xwediyê xwe ye ku ev bela mezin e, îyazû billah. Însanê misilman gerek helîm bê, însanê misilman gerek exlaqê xwe xweş bike. Sofîtî ne di camiyê de ye, sofîtî di malê de ye, di kiryariyê de ye, ticaretê de ye, di her îşî de ye. Lakin îro kes biya şêx û mela nake. Îro musulmantî me fehm kiriye di camiya. Îbadet heye, hemdullah rojî heye, zikat heye, me hene hemdullah. Eme tu werî tu muamelê bi wa re bikî, exlaq î tune ye. Karê ser gotinekî hevdu bikujin, îyazû billah. Ser peyvekê di camiyê em levxin. Eva dînê îslamê ne were, Xwedî Teala vê qebûl nake. Veya gelî musulmana. Me vê cum'e teha dawî Îmamê Muslim got pêxember sê çar sehabî şiyandin çolê. Yekî kafir girtin ewê kafir hatiye pêxember bikujê. Navê Thumama kurê Ethal ye. Thumama kurê Ethal girtin bi stûnê camiyê ve girê dan. Got pêxember hat got wa Thumama got xêr e ya Muhammed. Got çi dibêjê? Got in teqtul teqtul za dem. Tu min bikujê hana heyfa min jî hêlêne. Wa in te'fu ten'em. Tu min efû kê xêra ta min ji bîr nakin qenciya ta. Pêxember got wextê were ya pişta te heye got halê xwe de be. Roja dî hat got wa temama got xêr e ya Muhammed aleyhi selatu weselam. Got tu çawa yî? Got tu min efû kê ten'em. Tu min efû nekî tu min bikujê xwînan bistêne. Roja siyê hat, pêxember got ya Themama, dîsa ev gotin gote pêxember. Pêxember got jê berde. Hevsarî berdan çû, got herê ku dê bile herê. Çû kete camiyê de nav bexçekî dismêj girt. Fikirî, ez hatime Muhammed bikujim eleyhi selatu weselam, ez efû kirêm û ez azad kirêm, wellahî ev exlaqê pêxemberan a. Hat, got, kêleka pêxember da, got ya Resûlallah destê te, destê pêxember girt û bey'et dayê da û şehdebûn da ser îmanê. Însanê musulman karê bi exlaqê xwe hevala bêne ser rê. Gelî bira ez dayim bêjim xirabî bi xirabiyê nabê. Xirabî bi başiyê dibê. Wa etbi'is seyyi'etel heseneh. Xirabiya bi te re hate kirin tu xirabiyê pê ve nevegerîne. Xirabiyê bi başiyê vegerîne. Pêxemberê me eleyhisselatu weselam bi her kesî re baş bû. Bi muşrîka re, bi kafira re, bi îmana re, bi musulmana re Muhammed Muhammed bû aleyhisselatu wesselam. Ebeden kesî negotî exlaqî wî nexweş e. Peyveke nexweş pêxember nedîtine aleyhisselatu wesselam. Vece me hêvîye ji Xweda Ezze we Cel vî exlaqê ku Resûlê Xweda pê hatî û timam bike vî exlaqê ha em jî bi xwe bigirin. Xwedî Teala exlaqê me şîrîn bike. Xwedî Teala tib'ê me rast bike. Xwedî Teala vî tib'ê nebaş ji nav musulmanan rake. Xwedî Teala tib'ê baş û şîrîn di nav me de zêde ke. Amîn we aqulu ma tesme'ûn we estexfirullaha lî we lekum feya fewzekum men istexfertumullaha Teala. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا ربي تفي جمعها جمعة قنهتي دعفو بندسبيك يا ربي جمعتا أم الدين خو فقرن قرآن السنة حفظا خو شاشيتية بكن حفظا خو نباشية بكن حفظا خو قتلي وبغضي وكيني وحسدي بكن إن شاء الله أبو الدرداء خدي تعالى جي رازي بي گو بشەف درابوو دگری. گو ژناوی ئوم الدرداء گو دوعات کرد گوت اللهم کما احسنت خلقی فحسن خلقی گو یا ربی چاوا تە تبعێ تە تە خلیاقەتا من تە روێ من تە بەدەنا من تە جانێ من جەسەدێ من تەسپحی چێ کرد یا ربی بێ نوقسانی بێ کێمانی تەسپحی نەقشێ من چێ کریا یا ربی ئەخلاقێ من شێرین بکێ. گو بوو سبه گو یا ئەبو دەرداء گو تە ئەڤ دوعا کر. Ma çima tu dua dikî vî duayê hal û ecîb exlaqê te xweş in zaten. Û hermet got innel ebde îza hesene xuluquhu got exlaqê wî baş bû delîleke Xwedê Teala jê hez dike û bi wî exlaqê xwe here cennetê. Însan ku exlaqê wî ne xweş bû, tibî wî ne xweş bû, alem jê ne razî bû, bila bizanê Xwedê Teala lê hatiye xezebê û bû liyaqê cehenemê wel'iyadu billah. Exlaqê ne baş cihê wan ceheneme ya. Fa me ji Xwedê Teala Ezze we Cel hêviya ev êş û elema di nav gunda de rabê. Ev kîn û buxd û qetil nav gunda rabê. Exlaqê îslamiyetê, exlaqê muhemmediyetê, exlaqê şerîetê tê de bela bin. Gelê birayê ezîz! Dawî de vê qesîdehan ku li ser me hatiye gotin em bêjin. Sebr û tebat îro nema. Sebr û tebat îro nema. Yanî her kes kesî teemûl dike. Wê zemanekê were kes li gunda namîne. Gişî alemê çine çola xaniyê ava kir. Zemanekê were ji fitna gunda û ji erda û ji mulk û malê heram û tecawuzê malê alemê kes nema kesî îdare dike alemê serê çiya keve. Heta Pêxember gotiye aleyhisselatu weselam wê hinekê sê çar kuleka bikirin terka malê xwe kin çine bi çiya kevin. Ev zeman wê were ji vê ewkê min nivîsand sebr û tebat îro nema. Ji ber ji bê ciran û van cahila her cîkî de xira bû sebebê wê cehaleta. Min xutbekê negot ji Urfayê bigire heta Mardînê qetil çêdibê di nav me de ji bo mirîşkê, ji bo axurekî, ji bo kozikê, ji bo bostek erd. Mirvê zana bûne winda. Ê ku rê nîşanî me bidin û destê me bigirin, destê xorta bigirin û bênin sulh bikin û ev baş e û ev ne baş e nînin. Ti nema hêviya ji însanê mezin jî dike. Mirvê zana bûne winda, ummet bûye tert û bela. Ji vê ew kê kes bi kesî re napeyvê. Dilê me dûrtir in ji xaniya. Xwezî xanî dûr bana. Dilê me ji ev dûr e. Nema kes karê kêleka kesî rûnê. Dînê mubîn winda kirin. Yanî ev dînê heqîqî ku îslam, exlaq û muamelet îro tu nabînê. Dînê mubîn winda kirin nakin biya şêx û mela. Şêx dibêjin, alim dibêjin, seyda bereketa we hazir bê dibêjin, ema nakin serê xwe, nakine guhê xwe. Tibî xirab tam zêde bû. Exlaqê ne baş her her wek agir zêde dibê. Lewra li hev dibin bela li bajara fisq û fucûr. Yanî bajara tirma gaz nadikê. Çûyê winda bûye, tas winda bûye, himam vekiriye. Her yekî çeşîtek û aqileke tê. Îyazû billah li bajara fisq û fucûr hem li gunda kerb û bela. Bê çawa Kerbela ser Îmamê Huseyn dihat heta hinganî em derdê wê zemanê dikişênin, îro ew kerb û bela tikrar dibe di zemanê me de, îro di wextê me de. Dînê Xweda mal camî ya. Dînê Xweda mal camî ye. Yanî îslamiyet camîya tenê ye. Eman ham camiyê derkevin dîsa malê heram xwin, dîsa em pevre napeyivin, dîsa exlaqê me ne baş e, dîsa em em xêra hevdu naxwazin. Ev e dîn maye di camîya de. Dînê Xweda mal camîya ji derve bûye qetl û ela. Yanî dijminatî açiq bûye zêde bûye. Eger halê me wêha bê. Eger halê me wêha bê, xwelîl îmana va dil a. Eger dînê me li mêj tenê ye, exlaq bê tune ye, wey xwelîl wê îmanê bê. Ev îmana ku di vî singeha de ye. Ev îmana bi derewa ku em dirajinê. Sofîtî ket çek û cila, sofîtî ket çek û cila, tib'û exlaq bûye xela. Xwedê Teala vê ummeteha ragirê, em ê dua kin Xwedê Teala vê ummetê hişyar ke. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر يا ربي تدعاء مسلمان قبولك بساعتها اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا ربي في جدائية في تارومارية جناب أمة محمد راك يا رب في خلافة في طنقاية سر مراك يا ربي في نباشية في كينة في حسد سر مراك يا ربي فان أخلاق نباشو كريت جناب مراك يا ربي يا ربي تتبعك زلال ودرس بديما يا رب العالمين. ثم هدايت بك يا رب العالمين. شيخي ما. Ya Rabbî em biya wan bikin Ya Rabbî em ji bereketa we mehrûm nemînin Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî xitiyarê me hedayet bike, xortê me, qîzê me, ewladê me li dînê xwe vegerîne Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu musîbeta me nexê nav çavê me de Ya Rabbî. Tu musîbeta me nexê dînê me de Ya Rabbî. Ya Rabbî em nebin sedem û sebebê rijandina xwîna musilmanekî Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu vî distê hanakê ku her ro şehadet tê ji bo te tê nere ji sîlehekî musilmanekî nekuje Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hefza me ji fitna veşartî bike, hefza me ji fitna şiyar bike Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu were rehmê li ummeta Muhammed Ya Rabbî. Dê bavê me efû ke bi rehma xwe. Şêx û meşayîxê me, ustadê me, rehberê me Ya Rabbî tu ji wara emrê dirêj bidê wan, bikê xizmetkarê vî dînê han Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî însanê nesax û nexweş di nexweşxana de Ya Rabbî tu şîfayê û derman ji bo wî wa rêkê Ya Rabbî. Însanê mirî tu bi rehma xwe wa şakê Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî ummeta Muhammed şaş nebe ji hal û pêde Ya Rabbî. Ya Rabbî gemiya ummeta Muhammed ava xwe winda neke Ya Rabbî. Tofan lê nexe Ya Rabbî. Sel lê nexe Ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî ev gemiye ha qeptanê wê Muhammed Mustafa ya aleyhi salatu weselam. Ya Rabbî me bixe ji wan însana şîretê wî nakî bi cî tînin Ya Rabbî. Destûra wî ser hatî em bi cî bînin ya Rebbel Alemîn. Ya Erhemer Rahîmîn. Ev barana hatî bike xêr û xweşî li misilmana ya Rebbel Alemîn. Vê baranê zêde ke û kêm neke ya Reb. Isqîna geythen muxîthen ya Rebbel Alemîn. Baraneke bi rehm û bereket ne baraneke zirar û feleket ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî çi însanê di vê erdhejê nehan, vê tofana han, vê seyla han, Ya Rebbî rih spartine te tu rehma xwe li wan bikê. Ecra şehîda bidê wa ya Rebbel Alemîn. Vê cemaeta Musulman tu duayê we qebûl bikê û destê we vala ve negerînê, mewan û haziran ehlê îmanê ji destê Hebîbê xwe Muhammed ava hewdeyê Kewserê tu bidê me ya Rebbel Alemîn. Înne Allahe ye'muru bil edli vel ihsani.